Ekrananê platformê xebereke ser a merheba temaşekarê me ya RJA ma bi programo ku newe yê vînayîşî vera şima de yî sey şima zî zanî ma her hewte çiyê ki mîyanê hewteyî de qewimîyenî qewimîyayîşê ki benî ma înan ser o bi meymanekî dir qisey kenî. No hefte zî meymanekî ma esto meymanê ma rojnameger Serhildan Andan o ma vanî ti xêr amey. Xêr mîyan bibî. Berê embaz zey ki ti zî zanî yanî no hewte çiyê ki muhîmî qewimîyenî hem Herêm de hem Rojhilato Mîyanên de nînan ra yew zî ma vajî referandumo ke hetê PDK'yî ra, PDK û YNK'yî ra pîya ma vajî ame eşkerekerdiş. No referandum esto taybet Başûrê Kurdistanî de. Ez wazena ma tîya ra dest pê bikerî. Yanî hewtê Hezîran de îzehetek dîya çapemenî hetê YNK û PDK ra û ê îzehetî de hame vatiş ke do 25 Eylul de seba xoserîya herêma Başûrê do referandumek bêro viraştiş. Tabî verê cû zî me vajî partîyanê bînan rê pêvînayîşî ameybî kerdiş û netîceyê ci de hewtê Hezîran de ma vajî îzehetek ame dayîş. Ma wina bipersî yanî no referandum goreyê to no îzehetê û proseso ku winasî de yeno çi mana mesela? Yanî destpêk de gere merdim yanî verê referandumî çiyo ke nika Başûr de esto ser qisê bikero. Çiyo krîzêk esto hem krîzê siyasî hem krîzê aborî ekonomî hem zî krîzê cuye yanî cuyayîşê merdiman esto. Çunkî her ki şono hetê aborî de hetê ekonomî de Başûr apey maneno. Sebebanê nê çiyan estê. Helbet merdim nêeşkeno bê şer nê çiyan şirove bikero. Çunkî ma zî baş zanê ke 2004 ra tepîya yanî bi şinasnayîşê Herêma Federal a Kurdistanî ra dima yanî sey namê ey dinya yanî Başûrê Kurdistanî ra pey heta 2002 ma vaj şerêk a hereme de îna bi zorî, bi dijwarî nêqewimîyayêne. La 2002 ra tepîya bi taybetî destpêkerdişê şerê Sûriye û bi vejîyayîşê DAIŞî Başûrê Kurdistan zî hînî sey ver yanî sey verê 2004 kewt yo rewş û mîyanê a rewşe de ma vaj hînî Başûro ke ma vaj heta a roje eşkayêne binêna zî propagandaya xo ya îdarekerdişî bikero, hînî nêeşka bikero. Çunkî hetêk de şer, hetêk de îdarekerdişê însanan û hetêk de zî bêsîstemî merdiman eşt zorî. Çunkî ma baş zanê ke nêzdîyê 26 serrî yo ke Başûrê Kurdistan hema hema mîyanê çar perçeyanê Kurdistan ra perçeyêka azad a. Çunkî beno ke ma bi fermî, ma bi resmî 2004 ra heta nika ma biewnî tarîxê Başûrê Kurdistanî ro ma vajî têna mîyanê nê çend serranê bi des duyes serranê peyînan de Başûrê Kurdistan de yew azadîyêka hîra esta û xoserbîyayîş xo ra esto, îdareyê heremî destê kurdan de yo. La îna nîyo. Yanî 26, 25 serrî yo ke îdareyê heremî destê kurdan de yo. La bê petrol, bê pereyê petrolî tu hetê cuye de ma vaj hetê viraştişê çiyêk ra yan zî ma vaj hetê resnayîşê darêk ra tu gam nêameya eştiş hetê îdarekeran ra. Yanî ne ki ma wexto ke nê çiyan qisey kenê ne ki ma tena PDK rexne kenê. Heme partîyan ra yanî hetê heme partîyan ra yanî Hewlêr ra corî cêrîr welatêko bîn Hewlêr ra corîr yanî Hewlêr zî mîyan de Hewlêr ra corîr welatêko bîn esto Başûr de yanî Başûr nika bîyo di lete, di perçe û bi no qeyde îdareyêk esto. Di eşîrê serdestî yan ma vaj hîrî çar eşîrê bînî ê serdestî estê û bi no qeyde îdare heta nika ameyo û nika zî her çendêk zî krîz esto, krîz nê eşîran ser tesîrê xo nêkeno. Û mîyanê na alozî de, mîyanê na rewşe de nika yeno waştiş ke tena nika ney yanî xora çend ser o çend serrî yo ke rojeva Başûrê Kurdistanî de referandumê xoserî, xoserbîyayîşî estbi. Mîyanê na hewte de ame eşkerekerdiş ke do 25 Eylule de referandumêk bêro viraştiş. Helbet hetê kurdeyatî ra, hetê kurdîtî ra merdim biewno gamêka muhîm a. Çunkî heta nika dinyaya modern, yanî dinyaya modern de. Tu gamêka wînasî hetê Kurdan ra niyame eştiş bê 46 Komara Mehabatî gamêka wînasî niyame eştiş û hewa yewin o ke merdim eşkeno vajo Başûrê hetê Başûrê Kurdistanî ra hetê îdarekaranê Başûrê Kurdistanî ra gamêka wînasî yena eştiş. La helbet Peki merdim mesela bikew mabêne yani çi winasî zî biperso yani tamam ma vacî krîzek esto û yani hewldayîşek winasî zî esto yani ma vacî beno ke merdim bifikrî vaco gelo seba derbaskerdişê krîzî yeno viraştiş la çîyo winasî zî esto mesela ewca de di serîyo ma vacî wextê nê krîzî ra girêdaye wextê serekê PDK yê Mesûd Barzanî zî viyarto yani derbas biyo û parlamento padayeyo yani hetê PDK ra ame padayîşê û mesela ma vacî rewşêk winasî de no referandum yeno eşkerekerdişê yani çîyo winasî yeno vîra merdim yani bê şik yani. Mi gore fotoğraf zaf dûr nîyo. Yani rewşa ke nika Başûr tede ya Rojhelato Mîyanî de tena Başûrê Kurdistan tede nîya. Yani çünkü ma nika mîyanê welatêko bi krîzan ma cuya xo vîyanenê de cuyenê. Yani Tirkiye de cuyenê. Ek merdim biewno fotoğrafa Başûrê Kurdistanî başî yani bi başî vîneno ke îna eşkera eşkera vîneno ke fotoğrafa ke Başûrê Kurdistanî de esta dûrê fotoğrafa Tirkiye nîya. Aye ra zaf çî nîyo. Mesela nika Tirkiye de referandumêk ame viraştiş û no referandum ra dima sîstem hetê hukmatî ra ame waştiş ke do bibedelîyo. Hêdî hêdî sewtê ê gaman yeno yani. Mesela merdim vîneno ke hînî serekkomar serekê partiyêka partiyêko û ma vaj heme vatişanê ey ra dima qiraranê ey ra dima her çî yeno viraştiş, pratîk de zî, teorî de zî her çî destê ey de yo. Nika ma biewnî rewşa Başûrê Kurdistanî zî tu ferqê ci çîn o. Yani çünkü hesab bikerên serekêk her çendêk zî wextê viyarto sek şima zî va hema zî sere de yo û ma vaj aye ra ver meclîsêk esta, parlamentoyêk esto. A parlamento de yew xebat nêne viraştiş. Yani ne yew komxebat esta, ne yew kombiyayîş esto, ne çiyêko bîn. Yani çünkü mekanîzmaya qirargirewtişî ameyo vistiş. Yani bin ra ameyo çinkerdiş. Yani mîyanê na alozî de do senî referandum bivirazîyo aya zî persêka muhîm a. La yani semedo ke mi destpêk de yani xeberdayîşê xo yê verîn de mi va yani gamêka muhîm a semedo ke mîyanê çar perçeyanê Kurdistanî de heta nika na seserra peyîne de çiyêko wîna sî nêameye kerdiş ma vanê gamêka muhîm o. La aya ra ver yani ek merdim biewno rewşa nikayîn, konjonkturo nikayîn merdim vîneno ke nika referandum bêro viraştiş zî ne hêzê serdestî destpêk de hêzê qij gorê serdestan hêzê qij Tirkiya, İran ne zî hêzê serdestî no referandum îna rehet rehet qebul nêkenê. Yani her çî verê çiman de yo. Yani ti hetêk ra nika Tirk gelo nêvînenê ke ti hetêk de Tirkan reyde ti kombiyayîşan virazenê, ti înan de polîtîkaya xo kerdî yew, ti bi no qeyde rayî ra şinî, ti birayanê xo riyê Tirkan ra ti kişenê, ti verdenê ke teyareyê Tirk her roj mîyanê erdanê tu de, erdnîgarîya tu de koyan bombe bikero, gêrleyanê PKK bikişo, şehîd bikero, ti bi ne mantiq ti rayî ra şinî. Gelo no welat verdeno ke ti sibaroj bieşkî referandumê ku wîna zî bi rehetî biviyarnî? Yani naya zî persêka muhîm a. Mi gore rojanê ameyenan de çunkî Eylül zaf dûr nîyo û mîyanê çend aşman de do xebatêka hîra ez bawer kena ke Başûrê Kurdistan de dest pê bikero. La kêmanîyêka bîne zî esta Başûrê Kurdistan de. Şarê Başûrê Kurdistanî roja ke şer uca de qediyayo û ma vaj aramî, huzur Başûrê Kurdistanî esîr girewto heta nika ver bi apolitîkî şina mileta Başûr. Sebebanê înan ra ma va petrol o û rehet cuyayîş o. Çunkî tu însan hînî endek qirkerdişan ra vêarto û nêwazeno mesela hînî mîyanê sîyasetî de her roj mîyanê polîtîka de ca bigîro. Naya waştişêko zaf normal o yani merdim nêeşkeno înkar bikero naya. La. Her çiqas nê çî amê cuyayîş qirkerdişan de viyartî ma vaj her roj mesela bi heta heta resayê kîmyabaranan wînasî qetlîaman ra viyartî la nika rewşa ke ma tede yê ê rewşan ra dûr niya û hema hema sêpê yê çendêk zî Başûrê Kurdistanê de wîna yew çîn yo wîna yew çî çîn yo. Her hîrê parçeyanê bînan de şer bi xidayî dest bi dewam keno heta di parçeyanê bînan ê yanî Bakur û Rojawan de şer bi giranî dewam keno gere mileta Başûr biewno biewna nê perçeyanê bînan û bi no qeyde ver bi polîtîkî şêro. Çunkî riyê a polîtîkî ra a apolîtîkî ra hînî ê însanê ke Başûr de cuyenê nêeşkenê yew şîrove bikerê. Yanî gelo referandumêk esto Ma senî biewnîna referandum, no referandum tu kes nêeşkeno yew şîrove bikero. Tamam referandum esto, pereyê ma bidê ma, wa bidê ma qedîya yanî. Yanî ma xoser ê, ma xoser nîyê, ma îdare destê ma de yo, îdare destê ma nîyo, wina yew çî çin o. Çunkî mîyanê şarê Başûr de ciwanan yanî hûmara ciwanan her ki şina kêm bena. Kêm bena. Yanî aye ra fikirîyayîş Yani merdim her ki mesela şina tay çiyêk beno. winasî zî biperso yanî yanî raşt o mesela îro ma vajî her cayê dinya de sey self determînasyon vanê. Mesela xoserî yan çiyo ke wina ma vajî normal o, çiyo ke seba statû yan çiyo ke ma vajî baş o û heqek o yanî yeno dayîş. Labelê çiyo winasî esto mesela ewro ma zî wazenê mesela ewca de yanî statû bivirazîyo yanî eno bino ke xoserî bino ke sewbîna la statûyo ke ma vajî xoser bibo dê baş bo yanî. La çiyo ke winasî zî esto mesela ê îzehetî ra dima ti ewnîyenî eyro ma vajî Tirkîya, Îraq, Îran, Almanya, Amerîka heme reaksîyon nîşan dayî lê nê reaksîyonan ra dima ti ewnîyenî hukmat yanî ma vajî PDK uca de yanî verfekê PDK çî ki vat? Yanî vat ke no referandum semedê çî nîno kerdiş yanî semedê xoserî nîno kerdiş la no yeno vîrê merdim o wext no referandum semeda tena nabzê şarî ma vajî kêmî bikerî gelo semedê ci yeno viraştiş an yanî ma vajî seba raştî zî seba xoserî yeno viraştiş mesela no pers yeno vîra merdim yanî no het mesela merdim eşkeno vajo yanî gelo eno referandum raştî zî mesela ma vajî seba xoserî yeno viraştiş an no vatiş ra dime ma vajî semedê çi yeno viraştiş yanî o pers yeno vîra merdim yanî şima mesela no het de çi fikirîyenî yanî raştî zî weyca sey to vat şar tay bi reaksîyon yanî vera hukmatî de. Yanî mesela ez çend roj uca de bîya en hewteyo peyîn bêvengiyêk est mesela ti nişenê taksiyêk ti xeber danê merdimê merdim reyde mesela hema vera hukmatî de yanî senî ma nika Tirkîya de cuyenê mesela însanê ma bêveng ê vera hukmatî de vera dewlete de çiyêk nêvanê uca de zî yanî protîpê ma vaj çî Rojhelato Mîyanîn yanî bêvengîya merdiman yanî uca de zî bêvengî însanan esîr girewta. Çiyo mesela ma vaj dinya ra bîyayîşî benê verê çimanê înan de Rojawan yanî kurdê birayê înan ê Rojawanî mesela ver bi azadîya xo şinî. Heto bîn de mesela Bakurê Kurdistan de kurdî binê tedayîya dewleta tirk de yê û heto ke bîn de zî ê bi xo her çendêk 20 serran ra zêdeyêk mesela destê înan de îdare destê înan de yo zî îdareyê herêmî destê înan de yo zî bi na apolîtîkî resayê na merhela. Yanî bêvengîya înan riyê apolîtîkî vera virazîyaya. Mesela çendêk şino mesela uca Başûr de cuyî apey manen. Çunkî binê vê jî va hûmara ciwanan cayo ku hûmara ciwanan tede kêm biba merdim nêeşkeno uca de vajo ke uca de yew reaksîyon bivirazîyo û vera hukmatî de vera nê estbîyayîşê krîzan de yew gamêk bêra eştiş hetê şarî ra merdim nêeşkeno îna vajo. Çunkî cayo ke tede ciwan çînî bo, cayo ke tede tewgêrê ciwanan çînî bo, uca de estbîyayîşê hereketêk, estbîyayîşê reaksîyonêk mi gore zaf zor o û ma Başûr de naya dî. Yanî çînbîyayîşê ciwanan û çiyêko bîn esto, teda uca de zî esta. Senî mesela binê vêr cî ma va yanî fotoğrafa Tirkîya û fotoğrafa Başûrî yewbînan ra dûr nîyê. Nimûne mesela ma bid mîyanê zanîngehêk de mesela uca de ciwanêk biwirzo vajo ma naye qebûl nêkenî yanî sey tîya yew çalakî virazo. Siba ti sereyê ciwan nîvînenê. Yanî beterî yew çî esto uca de. Aya ra mi gore her çendêk zî dinya ma vaj tay meseleyan de reaksiyon nîşan bido ver bi hetê başî ra vajo mesela tamam no referandum do bireso serkewtiş ma do destek bidî. La hetêko bîn de zî senêk mi va yanî mesela Kurdistan a û meselêka qij nîya. 46 tena duyes aşm verdayê ki yew îdare xo ser bimano. Tamam Başûr de zî şero ke estbi dejêk amê antiş resayê yew xoserbîyayîş û nika ma vaj Başûr de wazenê ke îna yew çî bêro viraştiş. Mi gore 25 Eylule de do referandum bêro viraştiş la netîceyê referandumî hetê kamî ra do bêro qebûlkerdiş? Yanî persa muhîm ena ya. Çunkî hema ne hukmatê Iraqî ne ma vaj yanî kombîyayîşê Mesûd Barzanî yanî serekê Herêma Hukmat Herêma Kurdistanî yan serekê PDK Mesûd Barzanî û welatanê bînan estê. Mesela her roj ma xeberan ra teqîb kenê. Tamam destegê xo bi fekê xo eşkera kenê îdarekeranê ê welatan. La ma vînenê ke qederê Kurdan her tim binêk cîya bîyo. Yanî mi gore 25 Eylule ra dima do çi biqewimîyo ma biewnê aya hîna baş beno. Raşt. Ez vana wexta zaf wextê ma çin o, ma wina tay qalê çî zî bikî yanî qalê rijnayîşê ke îro Sûr de benî, mesela qezaya Sûrî ya Amedî de benî, ez vana ma tay înan ser de vinderî. Yanî zey ki yeno zanayîşê yanî nêzikê ma vacî di serrî yo ewca de qedexe esto û taybetî ma vacî 22 rojî peyên de ewca de qerarê taybetî îstimlaqkerdişê taxê Lale Lalebey û Elîpaşa amey girewtiş û tay tira amey xirakerdiş, rijnayîş û tay zî şar tede de xover dano. Ma vacî semedo ke aşma Remezanî ya bi awanbîyayîşê platformê vera rijnayîşî de nê, ewca de şar bi werdê fitarî yenî têhet, piştî danê yewbînan û wêra de ma vacî vera nê qerarî qerarê îstîmlaqî de bi taybetî zî cinî, cinîyê wina ma vacî pîrî xover danî. Yanî ma bi to persî yanî mesela çiyê peyên ke ma vacî Sûr de qewimîyenê ti senî vînenî? Yanî aqûbetê Sûrî nika nê yanî di ser verê cû wexto ke şer tîya de estbi dîyar bi. Yanî her kes ê kesî ke Sûr de cuyayêne zî na mesela baş vînayêne. La ma vaj heta ewro ne yanî yanî ez nêwazena naye vaj la zerê merdimî de wa nêmano. Yanî demê şerî de tu kes vengê xo nîvetêne vera naye de. Mi gore çîyo ke nika Sûr de yeno kerdiş bêvengîya o wextîn o. Çunkî ek o wext bêvengî nêbîyayêne ewro mi gore çîyêko înasî yanî qerarê îstîmlaqî zî nêamêne girewtiş, kepçeyê zî denêkewtêne zerê Sûrî mîyanê Sûrî û banî zî nêameyê rijnayîş ê însanî uca de nêameyêne perîşankerdiş. Çunkî yew perîşanî esta mîyanê qezaya Sûrî de. Mi gore vindertişê ê însanan zaf rûmettir o, rûmetîn o. Çunkî şarê Sûrî her çendêk zî ma vaj ê taxî ke mîyanê ci de şerêko xidar qewimîya û binê tanq û topan de uca çend aşmî cuyî dewam kerd, ê însanî ke nika xo ver danê o wext o wext zî banê xo nêteriknabî, nêvejabî teber. Aya ra mi gore hîna ê însanê ke o wext mîyanê Sûr de mendibî xo ver danê û bêvengîya şarê teberê Sûrî hema zî dewam kena û na bêvengî heta ça dewam kena zî merdim nêzano. Çunkî platformêk ameyo ronayîş her roj mesela mîyanê Sûrî de şar semedo ke kê înan, banê înan ameyo rijnayîş teber de fitarê xo keno. Ma vaj roj senî ti va mesela cinî her tim verê ê kepçeyan de ronişte yê û yanî qet zerê ê kesî ke mesela teber de temaşe kenê nêdejeno ke yaw ne na cinîya şeşt serrî ma vaj 80 serrî tîya verê kepçeyê de ronişte ya û bi bermî ewnîyena rijnayîşê banê xo yanî zerê tu kesî nêdejeno. Mi gore çîyo ke nika Sûr de yeno kerdiş û cuyayîş bêvengîya. Wextê şehadetê ê însanê ke ma vaj semedê şarê xo sûr de bedenê xo dabî gule ver, bêvengîya o wextî no. Mi gore îno. Raşt. Yanî ma zî no het de ma wazenê tay qala çî zî bikerî. Qala krîzo ke îro Rojhilato Mîyanên de esto, taybetî şexsê Katarî de cuyeno, sey ma vanê wina xala peyên, nuqteya peyên ma o ser o zî Munaqeşe bikê, xora wina ma vajê zaf wextê ma çin yo la ma reyna fikrê to bigirî. Yanî ewro çiyo ke ma vajê Rojhilato Mîyanên de bi taybetî Qatar de qewimîyeno. Yanî ti zî zanî ma vajê çend roj verê bi taybetî Erebîstana Suudî, Bahreyn û ma vajê Yewîyê Ereb yê şey ma vajê Emaretê Yewîyê Ereban vera Qatarî de yew îzehet dayî. Yanî têkiliyê xo nê hem ekonomîk û hem zî ambargoyek ronay. Ma no bipers yanî wexto ke no ambargo ronay çiyo winasî vatî. Yanî vatî ke işte Katar bi îdaya ke ma vajî piştî daya Hamasî, piştî daya DAIŞî, piştî daya Îhwanê Muslîmîn yanî çiyo winasî vatî. Ma no bipers yanî ti no ambargoyî senî vînenî? Çimkî vanî ya Raşteraşt nêbo zî hetoko bîn de ma zî eleqedar keno. Çimkî ma vajî nê îdayê ke yenê erzîyayê orte ya ke tewr zaf kena zî Tirkîye ya mesela. Ma vajî ti eno çi fikrê no het de? Yanî wextê ma zaf nêmend la ez lez lez ez wazena îna ser ra derbas bibî. Yanî verê ambargo yanî verê ambargo xora sek şima zî zanê Donald Trump serekê Amerîka ame bi Rojhelato Mîyanîn û Erebîstana Suudî û tay welatanê bînan de pêvînayîşan kerdibi û zîyaret kerdibi. Demê yanî wexto ke hema ma vaj Donald Trump nîame bi Erebîstana Suudî şîrovey amêne kerdiş. Vatêne ke yanî tay analîstî vatêne do bi ameyîşê Trumpî Rojhelato Mîyan de mîyanîn de rîpelêko newe bêro akerdiş û di perçey yanî hetê şîî û sunnîyan ra bloqê sunnî vera şîîyan de vera Îranî de bi taybetî şerêk bido destpêkerdiş yanî hemleyêk biko. Yanî ameyîşê Trumpî û dima ra eşkerakerdişê nê beyanatî na yanî no ambargo nê analîstan raşt vet. Yanî her çendêk Qatar welatêko qijkek o û la bi qijkekîya xo zî welatêko tewr dewlemend o. Sunnî yo, şîî nîyo, şîa tede çîn ê. Naya ver zî ma vaj ambargo Qatar ser nayo ro û bi no qeyde mi gore hemleya vera şîîyan bi no qeyde dayî destpêkerdiş. Çunkî îdayê ke yenê kerdiş îdayê basît nîyê û mi gore gunehkar tena Qatar nîyo. Çunkî tamam Qatar welatêko körfezî yo, welatêko qijkek o, di milyon ra vêşîr nufusêkî esto û teber de Her tim destek dayo, hetkarî dayo, yanî goreyê îdayan destek dayo, hetkarî dayo çî? Rêxistinanê terorîyan. Yanî înan ra yew DAIŞ. Tamam, raşt o. Yanî roja ke DAIŞ vejîya ser dîk û heta ewro kayê xo kerd, kayanê xo viraşt û resa na merhela, roja ewil ra heta nika Qatar sey nameyêk peyê DAIŞî de ameyêne vatiş. La o wext zî nika zî Qatar têna ney, Tirkîya zî mîyan de, heta heta tayî analîstî resayêne Amerîka zî, yanî Amerîka zî goreyê înan destek dayêne DAIŞî, hetkarî dayêne DAIŞî. La çîyêko bîn û muhîm zî esto. Qatar 2004 de wexto ke plana îşgalî yê Iraqî ameyo girewtiş, usêko pîl yanî cayê îdarekerdişê na plane Qatar bîyo. Yanî hetê Amerîka ra sey Qatar ameyo weçînayîş, hema zî o qarargeh uca de esto û karê xo domneno. Û heta heta merdim eşkeno vajo ke mîyanê koalîsyonî de. Hema zî tay qerarî yanî koalîsyona ke nika vera DAIŞî de vera tay hêzanê bînan de diyayo ameyo eşkerekerdiş û çend serrî yo ke bi teyareyan dano DAIŞî ro, uca ra ê qerargahî ra hema zî çî çî bîyêne heta nê rojanê peyînan. La sebi bi Qatarî Îran eştê binê yanî heta nika xo ra lokal bi cayêko lokal de bi çimê dinya de Îran hînî bi na hemle hîna zêde kerdî lokal û têna Îran ney Tirkîya zî kewt mîyanê na çal bi na hemleya ambargoyî. Do sibaroj de çi bivêjo verê ma eşkera nîyo la hemleyê ke Tirkîya badê nê çîyan kerdî zî sibarojê Tirkîya bi nê hemleyan ame eşkerekerdiş. Çunkî ti kesê ke mesela ma vaj Erebîstana Suudî, Behreyn, Kuweyt, ma vaj Yewîya Welatanê Ereban, Qiraltîya uca yanî bi pereyanê nê cayan Tirkîya nika xo ser de ya û şero ke vera Tirk Kurdan de dano dewamkerdiş keno. Yanî bi pereyê nê kesan, bi pereyê nê welatan Tirkîya şerê xo yê mîyanîn domneno. Naye raştîyêk a. Bi na hemle yanî bi hemleya ke Tirkîya esker şirawita Qatar do sibaroj de verê Tirkîya de zî yanî semedo ke Tirkîya mîyanê na çal ra bivejîyo, xo bixelesno hîna zêde mi gore beno zehmet. Na mîyanê çal ra vejîyayîş hîna zêde beno zehmet. La û ma baş zanî ki yanî beno ke yanî merdim bikew naqokî zî çiyêk esto yanî hêzê pîlî her tim estbîyayîşê xo mîyanê Rojhelato Mîyanî de pawenê. Ê Tirkîya do sibaroj de beno ke na xeletî ra abigêra û hîna verê bloqê Sunnî de cayê xo bigêra. Naya zî ma vaj çiyêk o. Yanî îhtîmalêk verê çimanê ma de yo. La asîyeno ke bi na hemle Rojhelato Mîyanîn ra dîzaynêko newe yeno dayîş. Senî ke demêk hîna bi welatanê ereban yanî sey Qatar, Kuweyt, Behreyn nê na qiraltîya ereban Erebîstana Suudî serranê hewtayan de yanî 1970an de yew gam amêbi eştiş hetê hîna hêzanê pîlan ra û heta nê na roje ê welatî Rojhelato Mîyanîn de bîyî serdest hetê bi estbîyayîşê petrol û gazan. Beno ke bi na hemle, bi na hemleya hêzanê mîyannetewînan dîzaynêko newe bêro kerdiş û mi gore mîyanê no dîzaynkerdiş de yan yan zî na hemle de estbîyayîşê kurdan zî çîyêko zaf muhîm o. Çunkî hînî merdim eşkeno vajo ke heqê vatişê kurdan zî mîyanê nê estbîyayîşan de, mîyanê nê dîzaynkerdişî de esto. O zî bi sayeyê Rojawanî yo û da. Merdim pekî wina biperso gelo çîyo ke zaf yewbînan ra cîya yo. Mesela ma vajî ewro Reqa de mesela YPG yan zî ma vajî HSD ver bi peynî şona. Gelo çîyê ke ewca de Reqa de qewimîyenî û ewro çîyo ke mesela krîzê ke Qatar de qewimîyenî yanî çiqa yewbînan ra cîya yî? Mesela sey to zî vatê raşt o ewro dîzaynek nû yeno kerdiş. Mesela yew fotograf est bi nêzana to dît nêdît. Trump wexto ke şi Erebîstan reyde çî kerd yew şûr destê jê de bi û heme welatê mesela ma vajê temsîlkarê welatan hetê jê de bî. Mesela tay analîstî vanê ke Trump ewca de NATOya îslamî awan keno. Mesela NATOya verê cû senî mabênê welatanê Ewropa û welatanê ma vajê Rojhilate de vera Rojhilate de awan bî. Vanê çîyo winasî esto. Ez zî persêk winasî bikera. Mesela şero ku Reqa de qewimîyeno û ma vajê krîzo ku Qatar de qewimîyeno beno. Çimkî Tirkîya zî esta tede de, DAIŞ tede esto, Tirkîya zî tede esta. Mesela ma vajê çi yanî eleqa ku senî yan zî ma vajê do tesîro ku senî no krîz ser o bikero? Yanî na hemleya ke amey kerdiş xora giredayîyê nê operasyonan o. Yanî merdim nêeşkeno cîya bifikirîyo. Yanî Reqa de pûçkerdişê hêzanê DAIŞî û pûçkerdişê kesî ke hetkarî danê DAIŞî eynî çi yo. Aye ra ewnîyayîşê ne yanî no perspektîf ra ewnîyayîş çîyêko muhîm o. La senî ke to va mesela Trump yanî sey analîstî ke na şirove kerde mesela wazeno ke tîya NATOya îslamî mîyan mîyanê Rojhelato Mîyanî de awan bikero. Yanî wina asîyeno ke bi şerê Sûrîye hînî. Sîstemê Rojhilata Miyanîn bedeliyeno û bi hemleyanê nînasiyan yanî bi hemleyanê sey ambargo û sey dûrvistiş xo miyan de nêşinasnayîş bi nê hemleyan zî destek diyeno no sîstem. Yanî welatî yan bi tersnayîşê çimê înan yan zî bi tersnayîşê şerî yanî hêdî hêdî ê zî ver bi bedelnayîşê sîstemê şinî wîna asiyeno. La mi gore yanî çiyêko bîn zî ez wazena çî tîya zêde biker NATOya îslamî ke senî ti va bin kontrolê Îsraîlî de do bêra awankerdiş ek biba zî na şîrove raşt bo zî do bin kontrolê Îsraîl de bêra kerdiş. Çunkî wîna asiyeno ke meseleya Qatayî de her çendêk DAIŞ esto û DAIŞ sey merkez yeno vînayîş zî hetêko bîn de Hamas esto yanî Filîstîn esto. Çunkî Filîstîn de zî bi birnayîşê ê alîkarîyan ê ardiman wîna asiyeno ke Îsraîl hîna zêde polîtîkaya xo ya tehda Filîstîn ser o biramno û bi no qeyde ma vaj şerê Filîstînî hîna dest pê biko. Wîna asiyeno ke hetêko bîn de zî şerêko mîyanê ereban de bi merkezbîyayîşê Filîstînî dest pê bikero. Yanî nê zî mîyanê şîroveyan de yê. To weş ma vanê ma amey peynîya programê xo eke bibo ma wina mesajê to peyên bigirî. Bi taybetî zî ez vana derheqê referandum de eke bibo çimkî hîna zaf ma eleqedar keno û beno çiyê ke derbarê Reqayê de zî ez nêwazena vernîya to bigîra la bibo mesajê to peyên ma bigirî dima ra ma padî. Yanî derheqê referandumê Başûrî de bi taybetî senî min destpêk de va gamêka muhîm a La ek merdim biewno tarîxê Başûrê îdareyê Başûrê Kurdistanî tarîxê 26 serrin heta nika sîstemo ke ma vaj bi çimanê xo merdim bieşko bivîno û vajo ke tamam no sîstem eşkeno xo baş îdare bikero çîn o. La bi hêvîya ke sîstemêk bêro ronayîş û kurdê Başûrê Kurdistanî zî bieşkê xo baş îfade bikerî dûrê tirkan û farisan. Çunkî ma destpêk de zî va Hewlêr û dorûverê xo binê tesîrê Tirkîya, Silêmanî û dorûverê xo zî binê tesîrê Îran de yew cuyêk vîyarnenê û îstîxbaratê her di welatan o welat esîr girewto. Û heta heta sey xeberanê peynan de zî mesela ma wanenê Amedîye de nika dewleta Tirk kontrolê nasnameyan keno. Mîyanê erdanê Başûrê Kurdistanî de eskerê Tirk kewto mesela ê cayan û kontrolê nasnameyan keno. Yanî senî beno ke mîyanê endêk alozî de referandumêk bêro viraştiş ez nîzona. Yanî çunkî şîroveyêk her tim kêm maneno mi gore. Aya ra ma do sibaroj de biewnê û ma do înşallah bi çîyanê başînan, bi çîyanê weşan şarê xo reyde qisey bikê. Spas kenê. Kê to awan bo. Belê temaşekarê ma erjiyeyê, ma amey peynîya programê xo. Heta hefteyo bîn roja duşeme saet çer bimanê weşî de xatirê şima.